Dema ku behsa dîroka xebatkarên Rojavayê Kurdistanê tê kirin, dibe ku mirov çend çirkan rawestê û behsa pirekî ji pirên kar ya xebatkarê xelkê gundê Qule yê bajarê Kobaniya Rojavayê Kurdistanê Mistefa Bekir bavê Brûsk bike. Ez mewlîdê gundê Qulê me. Gundê Qulê li rojavayê Kobanê 15 kîlometran e, li serê Cerablus. Diya min tarîx nizanibû. Digot rojeke pir germ bûye, yanî mana xwe havî û havîn bûye. 61an 62yan ez çûme dibistana şiyûx. Heke ji alî Der'a bûn, hinek ji alî Swêda bûn, hineke Şamê bûn. Lê yek ji wana Mihemed Elî Dada ku rehmetî Efrîngî bû. Ji Efrînê bû. Xweşik yekcaran bi tenê bi min re rûdinişt, ya derdiket min re şor dikir, ji min re qala Berzanî dikir, qala şoreşê dikir, qala pêşmergan dikir. Û di oda gundê min de jî me me pir caran ser pêşmergan dibîst. Yani vana rihî. Kurdayetî min a bilind kirin. Belê. Em 1967 66an 67an çûne Minbicê me xwend di edadiyê de. Beşê Frensî bû. 70 û 71 em çûn Helebê me xwend. Bavê Brûsk serbar kir ku Barzaniyet li cem wî sumbila berxwedanê ye, tewadi'e, exlaq e, mirovetî ye. Serbar kir ku di salên heftiyê de li odeyên gundan û di nava xelkê de behsa çîrokên berxwedanê yên pêşmergan û Barzaniyetê dihate kirin ta gihîşte astê qudsiyetê. Ew beyana Qiyada Merheliyê. Kongrek li vir Newperdan çêbû 1970 de bû. Ew jî meşrûekî Berzaniyê nemir bû rehmetî. Got em bînin em rast û çep bi hevde re bîne vê derê wan li hevde bicivînin bi yekin Mu'temer el Wetenî Newperdan çêkirin. Me karê xwe berdewam kir di Qiyada Merhelî de me kar kir. Bi seroketî Dehamê Mîro. 72yan de ez hatime Kurdistanê Iraqê ez mendûbê mu'temer bûm. Li gundekî nêvî xwe Dawûdî ye, gundê Kildanan e. Teba Bamernî ye. Bamernî mesîfek e. Belkî Bamernî anha ne dest me de bê jî. Belkî nuqatê Tirkî jî dor de hebin. Va jî êşek, êşeke mezin e. Ma destûrê Mexmûr anîne Cezîrê îstîtan kirin. Mewqifeke kurdayetî ye, selîm, mêranî standin. Netîceyê wê wê mewqifê xwe ke hatine girtin ketine hepsê. Dehamê Mîro bû, Hemîdê Sîno bû, Kenan Egî, Egî Egîd bû, Nezîr Şemsidîn bû, ew ê Efrînlî Emîn Gulîn bû. Û Xalid Meşayîx rehmetî ew di cewekî polîsî de, cewekî emnî de me civatê xwe dizî dikir. Me li malan dikir, car hebû me derveyî gund dikir, car hebû me li derveyî bajêr re em çûn Miştenûr ya li baxê Hec Reşîd me civatê xwe dikirin. Ji tirsê ku em keşf bibin, bêli bibin, cî me nas bibin. Barzanî çira ji min re sembolek e. Ji ber ku Barzaniyet mana xwe li cem min berxwedan e. Tewada e. Edeb e. Di nav xelkê xwe de ye. Ji nav xelkê xwe rokê derneket. Bê ezameta Barzanî çi bû û ezameta wana û êhana li ser dozê wî dişixulin heta rojê îro jî çi ye? Serî xwe didane ser qundaxê tifangê xwe. Ser tehtekê nê bîşmergî xwe de red ket. Xwedî pêşmerge dibinêrin qaîdî wana bi vê ezametê ye, divê em ez darim va hûn jî li pê min werin. Nebê hûn herin înaha hûna qaîdûn. Na, navên wan herin em li vê derê ne. Û ti caran bi remont kontrol jî xelkê xwe qiyada nekir. Qaîdekî di nêv xelkê xwe de bû. Ezemetê xwe ji min re vaye. Berzaniyet xelkê me gotinên xwe, xemên xwe, şorê xwe serî û binî tim Bêşmerge bi seroketî Berzanî bû. Yanî nêrandinek e pîroz lê dinêrîn wîviyake pir e mezin li ser ava dikirin. Gihîşte derecakê yanî car hê miasirî ku pêşmergan dikirî hinekî qudsiyeteke wek dibêjin suriyalî tiştekî yanî ser waqiyetê re jî jê re digotin. Li odan dihate gotin. Wek dibî hedîs saab. Mistefa Bekir serbar kir ku êş û nexweşiya me Kurdan nezanî ye û dibe ku miletê Kurd bixwînin, ji ber ku bi xwendinê mirov û welat ava dibin. Her wiha got ku di rê li pêşiya gelê Kurd hene, riya yekê zelal e, riyeke niştîmanî ye, riya Kurdeyetiyê bi seroketiya Barzanî ye. Riya Didyan mixabin bi rêveberiya dijminên gelê Kurd e û di bi navê Kurdan de bi rêve dibin. Mîna şofîniyên Sûrî, rijêma Êranê, Heşd Şe'bî. Ev xet dixwaze rastiya doza Kurdî li pêş çavên xelkê bike pêpirk û winda bike. Herdem û herdem dibêjim. Êşa me û nexweşiya me nezanî ye. A tewre girîng divê merî xwe fêr bikî, zana bikî. Divê ji xetil wetenî dernekevin, xema wana razîkirina xelkê wan bû, nefsa wan bê, ne razîkirina beriya wan bê. Du meşrû li ser dimeşine. Yek El Xetil Wetenî bi seroketî Kak Mesûd Berzanî ye. Xeteke zelal e, xeteke açix e, mealimê xwe bêlin e. Her tiştî dixwaze û jê re kar dike hesebel mumkin jê re kar dike. Xetekê jî ya divê bi erebî divê me'el esef yanî mexabe ketî dest dijminan e. Îran wê xetê qiyade dike, Tirkî wê qiyade dike, Heşd Şebî qiyade dike û şofînî Sûrî qiyade dikin. Ew xeta înkarî ye. Ew xeta debabî ye. Ew xeta li pêş çavê xelkê tiştan tarî dike. Dibê vê xetê negirin milet haja xwe hebê. Bavê Brûsk piştî 56 salan ji kar û xebatê û di temenê 72 salî de, gav bi gav û hêdî hêdî agirê tekoşînê radestî nifşê nû dike û dibêje, Çavê Kurdistanê li we ye û xwîna şehîdan li ustiyê we ye. Mehmûd Îsa, Hewlêr.